شواطên ku zeviyên Bakur û Rojhilatê Sûriye û Rojavayê Kurdistanê dane berxwe bi hêrs û xezebeke bêhempa berdewam in. Welatiyên sivîl ji ber ziyan, mezinbûn û berfirehbûna wan şewatan bêzar û xemgîn in. Lê her xwe neçar dibînin ku di rûbirûbûna êrişên agirê dijwar de li ber xwe bidin. Rêveberiya Xweser ji aliyê xwe ve amarên ziyanên encama wan şewatan ragihandine. Li gorî ragihandina Rêveberiya Xweser ew şewat bi armanca têkdana abûriya navçeyê û nehiştina baweriyê di navbera rêveberiyê û xelkê de bi mebest hatine encamdan. Desteya çandinî û abûriyê ya Rêveberiya Xweser ziyanên encamên şewata zeviyan bi 19 milyar lîreyên Sûrî texmîn kirine. Li gorî desteya çandiniyê rûberê zeviyên şewitî heta 16 vê meha Hezîranê gihiştiye nêzîkî 40,806 hektarî. Desteya çandiniyê ziyanên şewata zeviyan li gorî amarên jêrîn dabeş kirine. Herêma Cizîrê 34,600 hektar. Herêma Ferhat 2405 hektar. Tabqa 1805 hektar. Reqqa 1500 hektar. Dêrezor 305 hektar. Minbic 110 hektar. Di nav de jî hinek ziyanên din hene ku şewtîna çewalan li xwe digire. Amarên wê jî wiha hatine. 1605 çewal ji wan 1500 çewal li Tabqayê, 105 çewal li Dêrezorê. Di heman çarçoveyê de 2000 dar ku 500 jê li herêma Ferhat û 1500 li Tabqayê şewitîne. Du patoz û traktorek û xaniyek jî li herêma Cizîrê ketine ber şewatê. Ziyana mezintir ew bû ku di encama şewatê de 7 kesan jiyana xwe ji dest da. Ew jî ji endamên hêzên ewlehiyê yên Rêveberiya Xweser û tîmên agirvemirandinê û xelkên sivîl bûn. Bi dehan kes jî birîndar bûne. Zanyariyên ku hatine bi destxistin nîşanê bi wê yekê didin ku hinek ji wan şewatan bi sedema kontakê çêbûne. Şewatek bi sedema berqê li navçeyeke Cizîrê çêbû. Hinek şewat jî bi sedema avêtina çixareyan li ser rêyên giştî yên di nav zeviyan re derbas dibin. Yan jî bi sedema çirîskên agir ku ji şegmanên batoz û traktoran derdikevin û agir davêjin zeviyên çandiniyê yên hişk û zuha. Heta niha agir û şewat li nav zeviyên çandiniyê berdewam in û ziyanên mezin gihiştina welatiyan. Gelek caran jî bayê xurt alîkariyê bi agir re dike ku êdî kontrolkirina wî agirî zehmet be. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.